چار ولاتین عفرینê de encama mayineke çandî ji aliyê çekdarên bi ser PKKê ve nava zeviyên çandiniyê de jiyana xwe ji dest dan. Li gor ji derên xwe ji hê ragihand ku di roja çarşembê mayinek di nava zeviyên çandiniyê de li gundê Seriyan yê bi ser navçeya Bilbilê ve teqiya û di encam de her çar welatiyên bi navê İsmaîl îbêj İsmaîl ku temen 49 salî, Hemza îbêj temen 45 salî, Mihemed Memduh Zên temen 3 salî, Rehef Abdülmenam temen 14 salî jiyana xwe ji dest dan. Ji derê servar kir ku di encama heman teqînê de du welatiyên din bi navê Abdülmenam el Mihêmîd, Ferh Abdülmenam birîndar bûn. Ji wan kesên ku birîndar bûn du derbederên Ereb bûn ku di nava zeviyên de kar dikirin ji bo çinîna werzê zeytûnan. Di heyva borî de welatiyekî Efrînê li gundê Goliya Jêrîn ji bo çandina mayînekî di nava terektora wî de bû qurbanî û du kesê din lê gel wî birîndar bûn. Bi sedan ji welatiyên Efrînê de encama mayinên çandî ji aliyê çekdarên bi ser PKKê ve û bin pêkirinên grûpên çekdar lê Efrînê û gundewarê wê bûne qurbanî.